Temaşevanê hêja niha gera me li nav gundê Şikefta didome. Em niha jî li cem dayika Ozlem in. Hevala Ozlem ez bêjim. Çimkî tu hîn ciwan î. Merheba ji te re. Merheba ser çava ya te bi xêr û xweşî. Hûn çi dikin çawa baş in? Baş in çok şükür Xwedê îmanê bidê û ma hûn baş bûn çawa ne? Gelek spas ser çava. Hevala Ozlem ez dixwazim bipirsim ji te rojê te çawa derbas dibin? Jiyana te gund çawa derbas dibe? Wellahî rojê me bi îş derbas dibe. Em mesela bexçeyê me hene, em bexça de dişoxilin havînê. Fêkiyê me heye, çine hejîra, tirî û hinar in. Yanî fêkî sehf e, tirî ye û em wekî dî em dimsê wa çêdikin. Yanî em dixebitin. Baxçeyê me yê yekî dî jî heye ew jî xezûrê min li vir çandiye, şînayî heye yanî her tiştî dideynê xezûrê min. Em diçin diçinin tênine malê xwarinê wa çêdikin ji xwe re. Yanî ber wilo em dixebitin. Yanî hûn ji xwe re dixebitin? Em ji xwe re dixebitin a. Ji xwe re dixebitin û gava zêdeyî me bê jî em difiroşin. A ji xwe re. Hûn mesela hûn dimsê hûn çêdikin difiroşin? Go zêdeyî me bê em difiroşin ama îsal çend sala jî ne zêde ye. Dişê me û hene em didine wan mala tiyê me û na. Yanî em didine wana kê me nefirotiye. Lê hejîra wana em difiroşin. Em tirî difiroşin. Hema gava zêde dimêne em ji xwe re çêdikin. Hejîra jî, tirî jî, hinara, ava wana kê em derênin. Em dihildin û em dixwin bol bol. Hûn dimsa hinara jî çêdikin? Wela dimsa hinara me çênekiriye em avayê dixwin. Erê yanî ava wan hûn dikelînin? Na, berê me dikelan, wextê rehmetiya xiswam sax bû me dikelan. Ema vê gav nakelên, em dixine donduruciyê. Gava dilê me çi ye em derênin dibixwin. Doxala zaf xweş e yanî. Û wekî dî em dixebitin. Mirîşkê me hene, werdek hene, şamî ne. Yanî gunda îş û kar heye. Mesela hinek wextê tu li gund bê tu dibê bê dewar bê pez nabe. Hûn xwedî nakin li vê gundê? Ê me em xwedî nakin. Ê ku xwedî dikin hene yanî. Ê me zilamê min ne li male û li Batmanê dişuxile û ez jî tenî zêdeyî qeweta min ez xwedî nakim. Ez jî ji Batmanê hatime li vir ne mezin nebûme yanî ez nizanim jî. Hema vir ciyê mesela ciyek mere pez xwedî ke ciyê mere çêleka xwedî ke ciyekî xweş e. Ciyekî xweş e. Eynî wile saf ciyekî xweş e. Yanî ku ji yekî werê nîmetekî xweş e. Hema ji me neheye. Şevê dî jî zilamê min digot digot ku kar bê zê bênim yanî çêlek Xwe hûn dikin wayî wayî tu dibê em rez hiltînin datînin û İşte ji ber wilo em firsetê nabînin a. Ancak em rez wa hilînin deynin. Başka baxçeyê me hene yanî em bi wa vene a em iştixil bin. Hema bê qatix jî nabe. Bê qatix jî nabe. Wellahî em dikirin yanî salî çi qasî em nekirin em yanî em zehf dikirin. Zêde zêde em dixwin penîr jî, şîr jî, mast jî em süreklî yanî tênin ji xwe re. Ê gundiya heye em ji xwe re tênin. Heval Özlem tu çend sal li vê gundî yî? Eva 20 sal zêde çi 21 sal çêbû. Yanî piştî te bûk bûyî tu hatî gund? Ez bûk hatime gund. Ji xwe gundê mala kalkê min e. Ez bûka metika xwe me ez bûk hatime gund. Tu berê li ku bû? Berê li Batmanê dima. Batmanê. Ê tu tu zanî vê gundî ji kengî de ava bûye? 40 sal heye. 40 sal. A 40 sal heye. Çimkî carê rehmetiya metika min digot, digot ji emrê zilamê te ve ye. 40 û heta 47 sal jî. A 47 sal jî heye. Çimkî 47 salî ye. 47 salê vî gundî ku ava bûye. Li berê li mixara diman. Hatine virê li vir yanî rûniştine heta vê de. Li vir in çok şükür. Niha tu bi malê re bi zaroka re. Wala bi malê û zaroka ve jî zehf dixebitim. Ji ber em jiyana dayika dipirsin. Îca em dixwazin hela jiyana te çawa derbas dibe? Wala jiyana min yanî başî derbas dibe ne başî derbas dibe. Ji ber ku ez tenê me ez nasekinim ez zêde zêde dibetilim. Başiyê wê kîjan e ne başiyê wê kîjan e? Başiyê nake mesela fêkiyê me ew ji malê ne. Tu li gund î? Ez li gund im. Her tiştê me doxal e. Ji ber wilo sehf baş e. Lê wekî dî ji ber ku ez dibetilim piçikî ji min re zor tê. Ha. Heke na tiştekî xweş e yanî gund ew kayê xweş e, jiyanayê xweş e. Niha tu dibê ez ji Batmanê hatime vir. Niha tu jiyana vira û di navbera vira û Batmanê tu çi dibîni? Ku derê xweş bû? Wellahî Batmanê jî yanî çawa îş û karê wilo zêde tune bû ew der jî te dî em zarokatiya me li wir bû ew der jî xweş bû ema li vir ji roja hatime yanî dewam lê îş heye em dixebitin ji ber wilo em saf roja xwe fam nakin çawa derbas dibe. Heke na xweş e. Ji xwe kar jî tune be rojê me re çawa derbas bibe? Ey wela ew jî wilo ye. Îşte zarok hene, heft zarokê min hene. Em kar dikin bi wan re ji bo wan heke ji bo zarokê xwe, ji bo mala xwe û zilamê xwe. Xezûrê min jî li ba min e. Yanî em dixebitin ji xwe re. Zor e piçikî yanî însanekî got tenê bi gerçekten sê keçikê min e her sê jî çine mektebê kes li ber destê min tune ez im ez im peşk av bê jî ez dirabim. Tu jî anca xizmeta wan bikû. Anca xwe jî xizmeta wan bexçe ne îşte ji ber wilo em firsetê nabînin. Havînê çilo em dişoxilin mesela her tiştê ku çaxê havîn em ê bê qedê vê camê fêkiyê xwe ênine malê vê camê bi wa ve bin. Xera dibê axlebê fêkiyê me jî. Mesela me hinar anîn, hinarê me axlebê ya nakê hat navêtin. Heyfa min li we hat bijî ava deranîn ku ma em ê ava vexwin. Yanî ji ber wilo em em dixebitin a. Ez dixwazim ji te tişkî bipirsim. Bipirse. Mesela dayikê niha dayikê berê ne de ê niha dayikê piçkî ê piçkî wa wek te ciwan hîn bi zarokê xwe re bi tirkî dipeyivin. Erê. Bi zimanê tirkî dipeyivin. Hûn niha bi zarokê xwe bi kîjan zimanê dipeyivin? Em bi kurdî dipeyivin. Jinê gund giş? Wala jinê gund hema giş. Ne. Wala. Em tev jî bi kurdî dipeyivin bar. Yanî zimanê dayikê daha xweştir e. Ma çima em ê bi tirkî piştexin? Yanî wî zimanî ji xwe çine mektebê dielimin. Bere zanibin çi zimanî zanibin xweş e. Ama em bi tirkî hîç napeyivin. Em bi kurdî. Zarokê xwe re kurdî dipeyivin. Gerek meriv meriv gerek zimanê xwe ji bîra neke. Zimanê dayika xwe meriv rê zarokê xwe bide. Em qarşî ne wilo. Gelek spasiya te dikim. Spaskar bim. Hevala Özlem, mala te ava. Tu bû mêvanê bernama me. Gelekî sax bî. Spaskar bim. Koçerê wa koçerê heyla lê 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 Koçerê wa koçerê heyrana dilê te. Koçerê wey koçerê heyla lê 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 Koçerê wey koçerê heyrana dilê te. Koçerê keş yan zozana heyla lê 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 Koçerê keş yan zozana heyrana dilê te. Koçerê keş yan zozana heyla lê heyla lê lê Koçerê keş yan zozana heyrana dilê te. Weka ser li ezmana heyla lê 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 Weka ser li ezmana heyrana dilê te. Weka ser li ezmana heyla lê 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 Weka ser li ezmana heyrana dilê te. Koçerê wa koçerê heyla lê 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 Koçerê wa koçerê heyrana dilê te. Koçerê wey koçerê heyla lê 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 Koçerê wey koçerê heyrana dilê te. Koçerê li berya jerî heyla lê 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 Koçerê li berya jerî heyrana dilê te. Koçerê li berya jerî heyla lê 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 Koçerê li berya jerî heyrana dilê te. Eynik danî xemilî heyla lê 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 Eynik danî xemilî heyrana dilê te. Eynik danî xemilî heyla lê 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 Eynik danî xemilî heyrana dilê te. Xwesta bi xemila ewilî heyla lê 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 Xwesta bi xemila ewilî heyrana dilê te. Xwezla bi qefla ewilî heyla lê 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 Xwezla bi qefla ewilî heyrana dilê te. Tu zerî.